Ay ebdê te melayê cariya te me ya Rabbî tu neşewitînî cehenema xwe. Ya Rabbî tu hefza min cehenemê kê. Tu hefza min ji ezabê qebrê kê. Û tu hêsir barandin. Pêxember dibêje ewa hêsirî werin xwarê Xwedê Teala xê bin ser erşê xwe de. Eva çar. Eva pênc. Însaneke pêrekeke bi husn û cemala wênakê bela xwe lê da ku were şevkê mir derkev. Nake va bê dîn û va bê îmanê ku di van teqsiya heta saet do ser va ye pêrekê alemê re ne. Van va însanê bê dîn û vê bê îman. Va xemra vexwar, îçka vexwar û ereq vexwar bûne sere bera serê vî miletî. Kî dengê xwe li wan kir? Kî bi wan karê? Kî serê wan şikeriye? Edaleta Umer nemaye. Edaleta Umer hebana wê devê wan bişirîne. Evê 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 hana siba îçke vexwar wê mirin. Wê seda weke min mela çin Fatihê ji wan re xwê. Sed melê weke min ha ala kesî ne wek weke min wê çin ji wan re mewlûdê xwêne. Wê bê wela însanekî baş bû. La hewle we la quwete illa billah. Em dirêj nakin. Em ê werin ya hefta. Pêxember gotiye aleyhi selat we selam. Bêje însaneke dilê bi camiyê ve ye. Dilê bi camiyê ve ye rehetiyê li camiyê dibîne. Dilê bi camiyê ya hezkirina Xwedê û pêxember pê re heye. Dilê bi camiyê ve ye çunku sanê sona heyata wî jî wê bêne camiyê. Wê ser nêkin. Dilê bi camiyê ve ye çunku ehlê Xwedê ye û Xwedê Teala gotiye, Ricalun la tulhihim ticaretun wela bey'un an zikrillah. Ew mêrxasê ku bazirganiya we û malê we, tîcareta we nabe sedem ku ji camiya mehrûm bînin. Ez daîm bêjim ana tu herê bi nav musilman in, ewladê musilman e dikanê wan vekirî ne. Ne cumûe heye, ne limêj heye, ne selat heye, ne zikir heye. La hewle we la quwwete illa billah xwe tên bijin bela tê bela ji wan digihê va. Bê çawa korona ji yekî bela bû bela ji wan digihê însanê dî jî wallah. Bê zanibin. Dilî bi camiyê vê ya bi însanê hanakê mihebbeta camiyê dilî wî de camiyê de mezin bûye. Malik.